Gelo aştî li Sûriyê pêkan e? Li gorî navendên lêkolînan li Bakur Rojhilatê Sûriyê heya niha ti şert û mercên asayî ku Sûriyê ber bi aştiyê ve bibe tune ne. Yanî di vê xerîta siyasî ya niha de ya ciyosiyasî ku heyî ne bi hewe re ku yanî paşerojeke nêzîk de tu aştiyê di Sûrî de bibînî. Sûrî wê bêhtir berê wê ser vî waqîa de wê bêrê kevê yanî ji beşqebûnê de. Li aliyekî din, partiyên siyasî yên opozisyona Sûriyê di nav wan de Rêxistina Asûrî ya Demokratîk di wê baweriyê de ne ku aştî ne pêkan e di jêr hebûna rejîma Sûriyê de. Aştî bi hebûna rejîma heyî li Sûriyê ne pêkan e. Ji ber ku ew qebûl nake dest ji desthilatdariyê berde û naxwaze vê yekê bike. Ev yek ji bo me tekez e. Ji ber ku li ser dirêjahiya 12 salan di karvedanên me yên siyasî de ezmûneke heye bi vê rejîmê re, çi bi riya danûstandinan çi bi riya rûniştinên Komîteya Destûrî de, ev rejîm çareseriyê naxwaze. Rewşenbîrên Kurd li Qamişlo jî dibêjin ku ji ber aliyên navdewletî û herêmî nakokiyên navxweyî kûrtir kirine û ne pêkane aliyên nakok di nava aştiyê de bi hev re bijîn. Bi hesanî Sûriyê niha di rewşek xerab de ye. Ji ber Sûriyê anha her pêkhatiyak bi cîkî de girêdayî û her dewletek ji dewletê di Sûriyê de ê ku li hember hevdu sekinîne pêkhatiyê Sûriyê bi kar tînin. Ne dûr e ku wek ereb divê herb ehlî jî li Sûriyê çêbibe ji ber her kes ji wan li gor berjewendiyê xwe nêzî Sûriyê dibe ne li gor berjewendiyê gelê Sûriyê. Li gorî amarên Çavdêriya Sûrî ya Mafê Mirovan, SOHR, di heyama 12 salan de ji şerê Sûriyê yê navxweyî nêzîkî 614,000 Sûrî hatin kuştin. Her wiha zêdetirî 2,100,000 birîndar hene û nêzîkî 13 milyon koçber û derbider hene. Ji bilî ku çarenûsa bi deh hezaran kes ku hatine binçavkirin ne diyar e. Komela Giştî ya Netewên Yekbûyî her sal roja 21 Êlûnê weke Roja Aştiyê ya Navdewletî pejirandiye ku bibe roja pêşvebirina aştiyê û ji bo wê banga rawestandina şer û tundûtijiyê ji bo 24 saetan kiriye. Bi milyonan Sûriyên ku bê karîn û biryar in û baca şer didin, diyar e ji aştiyê bêhêvî mane. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.